سێشاندن سەرۆکێلên dêra zorê bi Hesedê û Mesedê re civiyan rewşa welekarî siyasî û xizmetguzarî gotûbêjkirin. Navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê belav kiriye ku îro sêşandên Serokêlên dêra zorê bi cuda li gel fermanzarê giştiyê Hesedê Mazlûm Ebdê. Fermanzariya giştiya YPJ Rojhilat Efrîn û seroka desteya civcîkariya Mesedê İlham Ehmed re civiyan. Hesedê got di civînê de Mazlûm Ebdê behsa rewşa siyasî û serbazî li navçeyê. Egerên rûdana her pêşhateke din kiriye, her wiha behsa kêmasiyên xizmetguzarî û astengiyê li navçeyê kiriye. Daxwaz ji Serokêlên dêra zorê kiriye ku alîkariya rêveberiyê di derbazkirina kêmasiyan bikin. Mazlûm Ebdê gotiye jî hin aliyên girêdayê hikûmeta Şamê dixwazin fitne û pirsgirêkan li navçeyê derbixînin û got ew fitne aramî û ewlekariya hemû aliyan dike armanc. Fermanzarê giştiyê Hesedê got jî Daişê hewl dide ewlekariya navçeyê têk bide. Te kes kir ku Hesedê di şerê şaneyên Daişê de ranaweste û berdewam e. Di heftiya bihûrî de alozî navbera Encûmena Serbaziya Dêra Zorê û Hêzên Asayîşê û hatê de derket. Li gundewarên dêra zorê bi taybetî di encamê de endamekî wê encûmenî hatûye kuştin, hejmareke ji endamên din jî birîndar bûbûn.